Nîzameddîn Ariç, hunermendekî Kurd yê navdar e. Weke Feqiyê Teyran jî tê naskirin. Xwediyê stayleke taybet ya muzîkê ye. Ji sala 1980 ve li Almanya dijî. Ji nava êşa Kurdan derneketiye. Li Kurdistanê stranên xweş gotine li ser Kurdistanê. Li ser Kobanê, Efrîn û Serê Kanê jî berhemên ciwan pêşkêş kirine. Li Almanya li bajarê Berlînê ji bo alîkariya Efrînê konsêrtek pêşkêş kir. Dahata wê konsêrtê wê ji bo Efrînê be. Nîzamedîn Aric li Almanya li nêzîkî Bonê li bajarê Siegburg dimîne. Em cîranê hev bûn. Dema ku diçim Almanyayê jî mecal hebe diçim serdana wî. Mirovekî gelekî hêmin e, gelekî rêk û pêk e. Li kêleka mala wî stûdyoyeke muzîkê heye. Hemû karê xwe bi xwe çêdike. Derhêneriya klîbên xwe jî dike. Yanî hebûn û nebûna Nîzamedîn Aric muzîk û hunera wî ye. Ay dîlberê de menale Feqî Teyran êdî kal e nexweşekî pir bêhal e. Helbesteke Feqiyê Teyran e. Nîzamedîn Ariç digot. Spas we temaşe kir û bi xatirê we.